Serokê Giştî Hüdaparê di derbarê Rojava derve de beyana da û got, divê bila hay ji her kesî hebe da ku Lübnan ji nû ve ber bi şerê navxweyî û hundir neçe, ji bo vê yekê jî divê polîtikayek bê çêkirin. Çatışmanın boyutu derinleşmeden ve müzakere şansı ortadan kalkmadan Serokê Giştî Hüdaparê İsa Salam derbarê Rojava derve de beyanat da. Rusya ve ABD'nin dahil olmadığı Salam di beyana xwe de li ser binpêkirinê heq û mafên îlhalên Hindistanê û li ser teqîna Beyrûtê ya paytextê Lübnanê sekinî. Wekî tê zanîn Hindiyên faşîst û nîjadperest 28 sal berê bi êrişekê li bajarê Adhonê camiya Barberiyayê xira kiribû. Lê vê carê rêveberiya Hindistanê dişûna vê camiyê de ciyê parêzgeha Hinduyan çêkir. Salam nerazîbûn nîşanê vê yekê da û got. İnşakirina vê parêzgehê weka rê û rêbaza Modî ye. Ev yek jî îşaretê polîtîkayên derqanûnî dike. Salam wiha got. Li welêt polîtîkayên cudakariyê tê tatbîqkirin. Welatî da hemî kesên ku ji Asyaya rojhilat hatine, lê neda mislimanan. Bi vê yekê tê xuyakirin rêveberiya faşîst û Hindî binpêkirina heq û mafan didomin. Beriya niha camiya xira kiribûn. Aniha dişûna vê camiyê de parêzgeha Hinduyan çêdikin. Hemû ev kiryaran nîşan didin ku Hindistan polîtîkayên faşîst û nefret û cudaxwaziyê didi tatbîqkirin. Salam di berdewamiya beyana xwe de îfade kir. Li Keşmîra ku dibin îşgalê de li ber çavê dunyayê komkujiyê dikin. Digel vê yekê saziyên navneteweyî bêdeng dibînin. Ev yek her wa dibe sebeba endîşe û metirsiya. Salam wiha li beyana xwe zêde kir. Di serî de Teşkîlata Hevkariya İslamî vê pirsgirêka Cam û Keşmîrê û cidatiyê nayînin rojeva xwe. Divê hemû saziyê navneteweyî û dewlet li dijî binpêkirinê heq û mafan derbikevin û meydan bidin ser rêveberiya qavmiyetperestiya Hinduyan. Salam di beyana xwe de li ser teqîna Beyrûta paytextê Lübnanê jî sekinî û got. Fransa, Emerîka rejîma Siyonîst û welatên dinên emperyalîst dixwazin li Lübnanê şerê navxweyî û hundirî derbixin. Ji ber vê yekê divê haya her kesî ji vê hebe û îzn û destûrê nedin vê plana emperyalîstan. Salam her wiha îfade kir divê ev teqîna Beyrûtê ji nû ve nebe sedema mezhebî û tevleviya siyasî. Ji bo vê yekê jî divê tu kes îznê nedin vê yekê. Her wiha divê her kes îhtilaf û pirsgirêkê xwe bidin aliyakî bi hev re Lübnanê rakin ser piyan. Salam di berdewamiya beyana xwe de got. Ji bîr neke li Lübnanê sedema krîza îktisadî û siyasî müdaxeleya ji derve ye. Salam wiha li dawî beyana xwe anî. Divê welatên herêmê netewên yekbûyî Teşkîlata Hevkariya İslamî birinên Lübnanê bipêçin. Ji bo vê krîzê derbas bike destek û piştgiriya îktisadî û siyasî bidin Lübnanê. Ji bîr nekin ger li Lübnanê bê îstîkrarî û tevliheviyek pêk bê. Wê tenê bi Lübnanê re sînordayî nemîne. Wê hemû herem têkevin nav bê îstîkrarî û tevliheviyê.